Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKSê pîrozbahî li Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya bi bûneya derxistina kongrê wê heştan kir. Şandek ji serkirdehtiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKSê roja pênşemê 27 meha 12 2018 bi bûneya derxistina kongrê wê heştê hilbijartina serkirdehtiya nû seredana Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya li bajarê Qamişlo kir. Şanda partî ji endamên Polîtbîroyê û Komîta Navendî Beşar Emîn, Doktor Lezgîn, Hesen Fexrî, Mehsen Tahir, Nafic Abdullah, Hesen Remzî û Abdurrahman Abtan pêk dihat. Di pêşwaziya şanda partî de her yek ji Sekreterê Yekîtî Slêman Oso herdû endamên Komîteya Siyasî Macrûf Mala Ehmed û Mejdel delî bûn. Şanda partî pîrozbahî li derxistina Yekîtî lê serkirdehtiya wê kir û rewşa çawaniya derxistina kongrê wan mekanizma birêveçûna kongrê digel serkirdehtiya Yekîtî gotûbêj kir. Rewşa Kurdistana Sûriyê Sûriye bi giştî di deman hade. Civatê behsa rewşa enekesê û çawaniya aktîvkirina wê û pêşxistina wê û destgehên wê jî kirin. Kongrê heştan yê Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya di roja yekşemê 23 meha 12 2018 têde sekreterekî nû û cîgirê wî û 19 endamên Komîteya Siyasî hatin hilbijartin.